Dema we bi xêr be temaşevanên hêja. Hûn bi xêr hatin bernameya dîroka me. Îro mîvanê me mîvanekî hêja, hevalekî me yî kêmanî 30 sal em hevalê hev in, Kak Lutfî Baksî ye. Kak Lutfî tu bi xêr hatî. Xêrendar bî, siba tu jî bi xêr Kak Lutfî ez naxwazim pir tekem nav detaya û ji ber ku ez dixwazim wextê gişî ji bo te bihêlim. Tu dikarî ji me re behsa xwe bikî, em bêjin Kak Lutfî Baksî kî ye, ji kîjan herêmê ye, ji kîjan malbatê ye, li ku mekteb xwendiye, çi kar kiriye? Wiha bi kronolojîk em bikaribin were. Belê. Em piçkekî piralî ne ji ber ku kalê min herba dinya yekemîn de ji cihê xwe macir bûye texmîn dikim 1916 17 piştî ordiyê Rûs ketine Bilîsê. A ji Bilîsê hatine. Belê ji Bilîsê qeza Hîzan gundê Çirûnan macir bûye. Hatiye alê Bayka gundê Xelika. Li wir Xwedê bavê min daye. Navê bavê min Zekî ye. Piştî bûye Mala Zekî. Ji xwe mala me tev mala ne. Mesela ez kurê Mala Zekî me, Mala Zekî kurê Mala Adîn e, Mala Adîn kurê Mala Abdurehman e, Mala Abdurehman kurê Mala Mehmûd e. Navê Mehmûdê birayê min jî li wî Mala Mehmûdê danîne û em bi mala Mala Mehmûdê Çirûnî navdar in. Ew medresê wî jî hebûne. Piştî ku hatiye li wir bi cî bûye, Hezret wan jî macir bûne hatine. Hezret? Hezretê Norşên. Norşên, erê. Belê. Heta wî çaxê kalkê min negotiye ez alim im, kes nizane. Dibê Sofiyê macir jê re. Belê. Ji xwe ticaretê dike. Hezret pê dihise dibê ku alimekî zaf mezin hatiye nava û çi dibin wî çaxê mintiqê de jî kes xwendemende tun in. Û ev der jî ciyê Zaza ye, Dimbilîn e. Yanî Zazatî ji wir dest pê dike. Mintiqa Çirrê û Madaran ji wir jî alê Motka bi Osa diçe. Tam hedûd e. Nav wan de ye kalkê min. Û radibin ew dikin, wî medreseyê jê re vedikin û dibe muderis li wê derê. Îdî nav û deng dibe. Piştî çend salekî ku eşîr hev dikujin xebera wî nakin, ji wan dixeyîde tê Narê, înca li Narê bi nav û deng dibe. Ji xwe Narê Elwê hatime dinyayê, ew jî gundekî vêga ser Bayqan e, wî çaxê ser Hezog ye, yanî Qozoq. Li wir medrese vedike, wî çaxê jî qedexe ye dema Atatürk û wan e. Lê di şikefta de, dera de, bi dizîka û hinekî wî diparêzin, wî awê ew kaf medrese xwe didomîne. Yanî tiştê ku bîra min tê û behs kirine ji min re, wî çaxê li medrese hemen hemen li Kurdistanê tune nebûn. Gelek kêm. Mesela feqîyê me ji Erzirom bigire heta Diyarbekir, Urfayê, Mêrdînê, Bilîsê, Wanê, Hekarî belê van wilayeta tev dihatin li wî gundê dixwendin dizîka. Yanî hewqas ehmiyet bû. Çimkî newêribûn tirsiyan yanî kî tiştekî erebî bigirtana mala wan xerat kirin û bîra min tê ku bang jî bi tirkî bû Tanrî Uludur bang dana. Belê û piştî wî kalkê min. Tu wê nabêne kalkê tu bêje yanî. Ev Mela Eledîn belê. Mela Eledîn. Belê. Belê. Wa min narî nivîsandiye. Narê eynî wextê el wî gundê çêbû be jî hatine dinyayê. 1884 ji dayik bûye, 1947 wefat kiriye. Belê. Erê. Piştî wî qaymeqamekî tê Bektaşî ye û dixwaze alimekî baş bîne were. Belê. Erê. Qedrê Erdogan bû miletvekîlê Adalet Partisi dewre. Erê. Ew ê bi nav meşhûr e ku plan değil pilav istiyoruz. Ew qaymeqamê me bû. Erê. Û kalkê min bêjin tîne bi zorî wî dike we'z. Feqet kalkê min dibê ez ê ders bidim yanî ez bê ders naqedînim dibê temam wextê îxbar bû ez ê ji te re bêjim feqiyê xwe veşêre. Demekî mirovekî piçekî nizanim kurd bûye çi bûye em nizanin. Kalkê min nava Hezo jî Yanî ew ka xwe dom dike medresa xwe. Heta wefat dike. Tabî gelek tişt di vê naberê de hene wextê ku mintîqa narê bîye wî çaxê serhildana ew kê Sasonê ye. Û têkilî wî bi mala ew kê mala Eliyê Ûnis re gelek xurt bûye. Mesela Ebdurehmanê Eliyê Ûnis bê wî yek tiştek nedikir. Û kalkê min ji ber ku birçî mane ji aşvana re gotiye ewilî ji barê min her kesî kodekî genim Vala kinciyekî ew ê bi şev zarok werin bibin. Yanî organîzasyon kiriye. Heta karûbata kuştin jî pê hisiyane gilî kirine. Wer ew meseleyekî gelek dirêj e. Carek din em karin behs bikin. Baş e piştî em bêjin hûn te got ez li filan gundê li gundê Narê Narê hatime dinyayê. Hûn çend xwişk û bira bûn? Em neh xwişk û bira bûn. Neh xwişk û bira. Înca di wê de tabii bavê min diçe jê re ji ew kê ji eşîra Pencînar a. Erê. Mezinê babkê Ferxik ye. Erê. Qîza Hecî Huseyîn dixwazin. Pencînarî tabî konfederasyonê ne wa? Konfederasyonê belê. Gelek eşîr tê de hene. Belê pê heft bab in. Erê. Lê Ferxikî, Kejikî û Qasimî babek têne hesabê. Zanê em jî Kejikî ne. Em jî Belê Kejikî ne. Xatîka min digot ku em ji alê Qerejdaxê hatine. Aha. Yanî înca çawa çêbiye têkiliyê wan çawa biye tabî ez nizanim. Feridûn Yazar jî Kejî ye. Belê. Erê. Û ew jî secerekî wan jî hebîye, hûn dabîye malesef. Erê. Em nizanin ka çawa bî jî. Kal piştî ku bavê min dizewice, kalkê min dibê tê werî bî malê me. Belê. Jê re medrese vedike, diçe wir. Erê. Dersa dide filan. Tabî ez bi zaroktiya min li ba kalê min ê bavê bavê min mezin bû. Mehmûd li ba. Kalê min ê axa mezin bû. Ew axa du gundê sê gundê wî hebûn. Ew li ba kalê xwe alim bû. Ji bo yê karakterê me piçek hev nedigirt. Ew ji dinyaya kêfê hez dikir ê min piçekek dîsîplîna min tiştê min hebû ji ber ku ez ser edaletê heq û hiqûqê mezin bûm. Ew jî ser neheqî û xelkê ma roj xelkê dixist û civînê xelkê dida. Ji bo wê em karakterê me piçekek ji hev dûr bû. Piştre kalkê min rehmet kir ez hatime ba bavê xwe diya xwe wana. Li wir min dest medresê kir. Li medresê de ji xwe ewilî piştî ku me Quran xilas kir bi kurmancî me dest pê kir dixwend. Ewilî me Mewlûd xwend. Piştî wî Nûbar me dixwend. Piştî wî Necla me dixwend. Ev tev kurdî bûn û eqîda îmanî jî bi kurdî bû. Piştre me dest bi ew kir dikir erebî dikir. Ew jî du şiq hebûn yek ê şerîetê bû yek jî serf û nuhû bû. Min ê şerîetê dest pê kir min xayet xwend ku tirk dibênî muhal. Di wî esrayê de tabî me Mala Cizîrî, Feqiyê Teyra, Ehmedê Xanî, vana hemî medresê de ez 52 de li Silîva li gundê Pîleka li ba bavê Ehmed Bilgîn Sêde Hadî min xwendiye. Belê û wî çaxê van tişta jî tev ezîm bûbûm û Feqî tu car Lozan nas nedikirin. Diçûne binê xetê, diçûne Kurdistana Iraqê, diçûne Kurdistana Îranê û têkiliyê wan bi Cigerxûn re zaf bû. Wextê dihatin dinivîsand defterê xwe de şerê Cigerxûn dinivîsandin û ji me re dixwendin. Yanî ez piçûkaya xwe ve van tişta fêr bûbûm û ji ber ku ez li mintîqa Xerza mezin bûm, hadîsa Saso jî zaf tesîr min kiribû. Ez bi wan tişta mezin bûm, wan zilm û neheqî û kuştin û tişta mezin bûm. Yanî welatparêzî ji wir dest pê dike. Piştre bavê min çû eskeriyê hat weka ku ji xew şiyar be. Got nabe ev êdî ev çi Melatî filan çû. Nexwe ez adayê namzedê Melatiyê bûm. Çimkî sulala me bi sedsala ye ku muderis bûn. Lê şaşik dane serê min. Ji bo wî min Mehmûd çû dibistanê ê tirka ez neçûm. Min dereng piştî ez çûm. Te dereng dest pê kir. Min dereng dest pê kir. Bavê min ji nedî ve biryar goran. Çû Bismil. Li wê îşî li hev nehat mala me çû Bilîsê. Em Bilîsê bavê min li wê derê bi cî bû û me da xwendin. Û di wê esnayê de Tabî gelek şexsiyeta min dît. Mesela tiştekî li vir bûyerekî gelek girîng heye. Ebdulmecîdê birayê Seîdê Norsî 54 de hate dikana bavê min. Birayê wî piçûk e. Miftî ye, paşnavê wî vêga bîra min nayê cihê ye. Nizanbûne ku birayê Seîdê Norsî ye. Ew weke tu zanî ku Tealî Cemiyetê de jî ew endam ye. Piştî pêt Hisên radibin wî ji wezîfê davêjin. Miftî bûye cihekî. Pênc zarokî hene birçî belengaz. Tê dibê ez çûme ba Bediüzzeman birayê xwe gotiye wela qurûşekî min tune alîkariya min nekiriye. Bavê min eşrafê Bilîsê bi şev berhev kirin dizî perekî jê re dane hev tabî ez nizam çiqas e. Tê ku ez zanim wî perê li Konyayê ew ke kitapfiroşekî jê kitap ew ke vekir kitêba difirota. Yan wî avê îdara xwe kir. Yanî ez wî ew kê jî bînime ziman ji ber têkiliyê me wan zehf bû hate mala me. Ji xwe kitûbxana Bediüzzeman piştî ku nefî bûye gotine em ê çi bikine jê wesiyet kiriye gotine bidine mala Mela Mehmûd. Gihîşte me. Kitêbxana Belê belê belê. Te dî Mela Abdullahê Birayî vêga destnivîsekî wî li ba min e ku seydayê wî ye wî dayê xwendin û min şe'rê wî dîtine bi kurdî maalesef talan bûn. Nexêr ha ev e. Ev belê ew Mela Abdullah kitêbek dî li malê heye du kitêb gihîştine min. Vaya ya Mela Abdullahê birayê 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 Seîdê Norsî ê mezin ku wî dayê xwendin seydayê wî ye seydayê ewil jî ew e. Ev destnivîsa wî ye. Di destnivîsa wî ye belê. Li wir navî heye li paşê de Paşa kitêbê de Erê. Kalikekî min yanî Mela Ebdkerîm 14 dersê wî daye. Mela Ebdulahê Nûrsî birayê Seîdê Nûrsî. Belê. Hicrî 1886. A navî van de. Erê. Erê 1304. Belê belê. Ê te vana yanî vana Ji vana ji me re ma. Ji we re ma. Îca şerî wî kurdî hebûn, şerhî wî hebûn, evan tev talan bûn û kitêb hemî singokirî bûn wextê ku hatiye îşxalkirin Bilîsê li medresê de hemî wisa birî bûn, ew kiribûn ca vê paşê hemî per û per bi hev ve danîbûn. Ez zarokiya min nava kitêba de mezin bûm. Lêskê min ê ewil kitêb in. Ji ber wî jî arşîv û tişt û kitêb hezkirin ji wî çaxê ve. Em ê werin ser arşîvê lê em bêjin baş e te mekteb te paşê bavê te ji eskeriyê vegeriya te dest bi mektebê kir. Em bêjin îlkokul, ortaokul, lîse evana giş te li ku xwendin? Yan jî öğretmen okulu bû. Emin ew kê ez sinfa sisiya de bûm li Bilîsê ez çûme Sûrî binê xetê çûme Qamîş ew kê Dirbêsiyê mala xalê min li wir bû. Min ji wir kitêba Osman Sebrî Bahoz anî bi xwe re. Wextê min anî ku mala me ji Bilîsê hatiye mala xalê min dîsa hatine gundê xwe yê berê Sibhiyê nav Tencîna re. Min wî kitêbê dixwend yekî ji xalê min re wan re gotiye ku vî kitêbê were bigirin tê we qazî ax bikin. Te şewtînin. Ev zarok ke nizane çimkî hinek digiriyan wetê min dixwend û bi siyaset ji min stand şewtandin. Heta wî çaxê Şêx Nureddînê mala Hezret xeber şand got bila wî kitêbê bişêne dê 500 man xwe perî wî çaxê. Yani gelekî tune bû rêzekî Kurdî tune bû tu derî. Tu çima çû Kurdistana Sûriyê? Xalanê min wir bûn. Xalanê te li wir Mala xwe mala Cemîl Paşa girtibûn. Tabii li wê gelek wî çaxê Mehmed Beg dîtiye, Mistefa Beg dîtiye, Wecdî Beg dîtiye, xortaniya wan ew Mala Cemîl Paşa Belê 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 belê. Belê belê Mehmed Beg weka reisê cumhurek dihat Qedîreqê siwar Mistefa Beg wan xort dema çawan stûyê wan de pê belê gelekî Fuad Beg wî çaxê miletvekîlî bû. Gelekî bi hêz bûn yanî. Ca kesê ku ba me mehkûm bûna çon xwe li wan digirtin. Fuad Begê kurê Qazî Cemîl Paşa Belê, belê, belê. yan jî Belê. ji xwe re wek kur girtibû. Erê. Belê yanî wan şo me ew ka wan mal tekiya wan e mal ew kî Erê, malîkxana wan e erê. şê mêvanê wan jî. Erê. Û pişt re min ez hatim min li Zoqê ciyê Feteh Beg Erê. paytextê wî min li wir îlkokul yanî ya ya mekteba sereke Dibistana, dibistana dibistana seretayî em seretayî em bêjin. bêjin. Min li wir qedand û ez ketime îmtihanê min Erxenê dibistana mamoste kar kir. Rehmetî Mehmûd jî wî çaxê li Baykan dixwe çimkî mala me ku ji Bilîsê hat em bela bûn. Erê. Ewî jî kar kir. Em bi hev re çûn me li Erxenê xwend. Dibistana mamostetiyê. Belê piştî wî hevalekî min hebû Ehmed Başbûx îlerî Yûd Gazeteskî kar dikir. Têkiliyê min û wî zaf hev re hebûn. Erê. Evî rojek ji min re got got Îlerî Yûd ku li Diyarbekirê Belê belê. derdiket, dedî Got erê. meqaleyeke Ha Mûsa Enter a Mûsa meşhûr. Qimil. Qimil. Me wî çax Qimil ji xwe xwendibû ji min re got Mûs ez heyranê Mûsa Enter bûm digot çawa ez ê wî bibînim. E ji min re got tê vê derê her roj tu hefteyek hefteya bê were ez te bine naskirin. Meha 12 bû e. Ez çûm malesef hatibû girtin. Yanî min nedît. Piştî ku hate girtin em dersê muzîkê de ne mealim ji me re got navode Kurd hene em 65 kes in yek Mêrsînî Tirk name de ye em 64 Kurd in. Rehmetê Mehmûd tanişta min e tilîka xwe da tenê ma. Rehmetê Mehmûd fême hişî nedihîşte van tiştan. Tabii mamosta şaş ma. Ji min re got piştî dersê me hev bîn. Min got baş. Ez çûm got çawa kurdî? Min got yanî min Hayat Anksifetî xwendiye û Şevket Rado nisandibû yanî kurdê miletekê û arî ne û filan. Û bab û kalê xwe ve zanin ku tirkî çi ye wisa me de tune bûye. Tabii zarokê min zêde 12 sê salî me. Min goyê zanebûna xwe min jê re behs kir. Fekê ku saf kim yanî zêde çêk nizanim. Êdî çi mesele bû em nizanim. Yanî neqse resmiyetê qismê ez wî nizanim tabii. Yanî demek wezîfa mîtê ew ew bûye. Û ji min re got here. Yanî ew kir ya min şand. Ez hatim dê piştî wî ew bû. Ya min ji mektebê avêtin. Wextê ku min dosya xwe li Enqere dî dibê fikir sûçû. Hewl wê dest e. Şerqiyatçî görüşler û şerq negotin şerq nazariyeler mudafaa ediyor çê kusa eynî tabîra kevin min avêtin piştî girîm ew kî 27 gulana ew kî şêstî ku derba eskerî çêbû Ya Cemal Gürsel. Ew sûcê fikrî tev efû bûn. Erê. Ez jî efû bûme nabî ji hayem jê tune emrê wezaretê ya min dane Enqere Hesen Oğlan Abdurrahman Gökdenoğlu. Ha. Te li we dest mamostetiyê kir. Naxê ez bûm telebe dixwînim hêja. Ha tu telebe yî pardon. Du sê di salê min çû. Ez çûme wir tebî Enqere cara ewil bajarek wisa mezin dibînim. Piştê çavên vebû ez ew ka 49 kesa min ez pirs kir ka ev kî ne çi ne. Ha mesela bûyera 49 jî te te dît yanî. Berê min êdî girtine ya êdî ya. Saetê me hev dîta wî girtin. Êdî 49 em teqîb dikin her roj rojname em dixwînin ka kî ne çi ne. Wî çaxê işte Seîd Elçî ye Şewket Turan bû Qirmizî Topraq e Seîd hemiye navê wan wî çaxê rojname de min xwendiye ez heyranê wan im çawa ez ê bigihîjme wan. Nacî Qutlay bû Seîd Elçî Seîd Qirmizî Topraq Belê belê belê. Îca Kek Şerafetîn jî yanî ew ji derve de belê. Ser de jî înca 55 axa hene. Rehmetî Faîq Bucaq jî tê de ye. Înca ez wan jî teqîb dikim. Di nav wan de tu zanî bavê Dengîr Firat jî ye ya? Belê ez zanim. Hecî Bedrî Beg. Belê min Dengîr Firat xortaniya wî de 65 de kek Weysî me da naskirin. Wextê dixwende li Enqere. Belê. Mehmed Alî Aslan re mesela Yenî Akşam. Ha Yenî Akşam pardon. Min aboneyê wan gelek Kurdistanê çêkir. Ev têkilî me bûya wê çêbû rast e. Selahedîn Qeya bû ew bû filan belê. Û neyse mekteba wê derê te xelas kir te çawa kir? Min înca li wir tabî en têkiliyê min mesela min çû 63 de rehmetê Faîq Bucaq dît. Te ew dî. 63 dîsa min Kemal Badilê dî. Min gelekî şexsiyetên ku mesela Ziya Şerefhanoğlu 65 de min dî. 66 çewetê bû ew bû senator. Yanî min gelek şexsiyetên Kurd li wê nas kir. Piştî min mekteb dibistan qedand ya min dane Başqele. Wan qeza Wanê gundekî navî Pars rojek du roj ji qezayê dûr feqet ji Îranê saetek û nîv. Ji bo wî têkilê me bi Îranê re bû. Şekirê me, qaziya her çê me ji Îranê dihat. Nêzîkê gundê mala Senar Mamedî bû. Hacî Xortas. Saetek nû ji me dûr bû. Pismamê wan li viya lî jê hebûn, li viya lî jê hebûn. Ji xwe nava Şîkakê de bûm, babikê Mezrikîye de. Te li wir dest mamostetiyê kir? Min li wir dest mamostiyê kir. Tabî. Tu zewicî bû jî tabî. Ez zewicî bûm, zarokê min jî hebûn. Zarok jî hebûn, erê. Û li wir ewk bû. Navê min derket ku malimek hatiye û kurd e û bi kurdî qise dike wiha. Tabî nav bela bû. Ku bela bû ji Îranê daîm mala Hacî Qotas zavê wan mesela Kemo Heso hatin min wan dît. Min Senar nedît. Senar mehkûm bû Kurdistana Iraqê bû. Dihatin diçûn û gazî min dikirin. Dihatin pismamekî wan ew kê bû Gogertanê gundekê bû. Rojek Seyîd Kemal hat. Seyîd Kemal jî bav û kalî hatine kuştin, reviyabû çûbû wê derê. Ji min re hadisekî pir enteresan bas kir. Kek Mesûd min çend neql me hev dî, min ji bîr kir ez jê pirsim ka ev hadise çawa ye. Mesûd Barzanî. Belê. Tabî pêşî de min wetê li Enqere bi Şewket Bînbaşî re min têkiliyê min gelek xurt bû. Şewket Turan. Şewket Turan. Yanî yanî apê min, hemî tiştê min yanî ewî gelekî tesîrekî mezin li min kiriye. Zaf gelek çî balkêş min re got. Wextê 47 de zabit bûye û wextê Berzanî derbas bûye xeber danê. Ew şev hemî zabitê Kurd bûne nobetçî. Belê got ku. Ew meşa Berzanî ya ji Mahabadê ber li Arasê û çû Sovyetê. Got sêqolî diçûn. Yek nîvî de yek wer yek werê sirûm sirûm diçûn ser hidûd, hidûdê her sê dewleta. Got em jî me wan taqîb dikir. Got me nava xwe de qerar stan ku eger tiştekî bibe em ê jî bigihîne wan. Yanî wisa biryar da. Got em heta mintîqa ku em mesûl bûn. Me derbas kir û bê qeza bela çû. Piştî diçin çine Cefan gundê Hacî Qotas. Diçine kîja gundê Kurdistana Îranê xelk tev direve ji tirsa, ji tirsa şahê Îranê. Kes sêd wan xweytî nake, nan nade wan direve. Seyid Kemal got bavê min got ez bême kuştin jî ez narevim. Ya Berzanê Nemir wan mêvan dike. Got ez zarok im şeş heft salî me. Got piştê me nan xwar, got min re her kes derkeve. Her kes derket, got min xwe wisa veşart, min meraq kir. Got doktorê wî hat û nabêjî Berzanî birîndar e. Nabêjin ji pêşmergî re ji bo yê ku ew nebe, manê wê neşikê. Got wisa dabtîm min hisiya, got Berzanî got tiştê bila li vir be û got rabû wî derman kir. Vêga ev tişt min tu derî sehne kiriye, Seyid Kemal ji min re behs kiriye, ez nizanim yanî Kek Mesûd bîranînê xwe de behs kiriye nakiriye nizanim. Yanî ev 67 zivistanê li Başqire li Gogertanê kî mezra gundê min bû, li wir Seyid Kemal ji min re vî hadisê behs kiriye. Baş e li wê dê te mamostetî heta kengî te mamostetî kir? Li wir ji xwe ez salek belê salek ez tenê ew sal ez mamoste bûm, piştî wê ez çûm eskeriyê. Çû eskeriyê. Tabî giliya min kir neke çate serê min. Ez wî çaxê Hüsameddîn Bayram û Şemseddîn Polat û Burhan Kartal û wan evana Kürtçiyê hevalê min ê ewilî ne. Li Wanê. Ez çûm di wê esnayê de jî rojnamekî ji me re dihat Yenî Sebah û Berzanî Komînê se wiha ye wiha ye. Ez çûm hatime ba Feqî Husên Tetwanê dayim çûm malê dihatim. Min got tiştekî Wanê got ji min re jî hatiye. Ez çûme Îsparta Doktor Şivan Evê ku Kürtçî hate naskirin bi wan re bi rêya rojname ew dikin. Yanî mücadele dikin. Neyse ez hatime ew hatime Enqere ez yerime eskeriyê. Qehwekî me hebû. Dayim Ziya Acar, Mustafa Ramanli û Fevzî Demirtaş. Her sê ji xwe zaf daîm bav re bûn. Li wir rûdin tewla dilê sûr û sohbet dikirin. Dîrek ez çûme wir. Min gotin xêr e min got wela çime eskerî. Min got kesekî li Îsparta. Tu yarî Îsparta eskerî. Kes heye tune gotin wala doktor şu ew Saîd Kunduz ra derê. Baş adresî dane min. Min haziriya xwe kir ez ew şev mêvanê doktor ew kî me Şewket Bînbaşî me. Ji min re got Elî Rizayê kurê Şêx Seîd li vir e hatiye. Tu dixwazî bibînî? Min got wala o ji min re tabî hesretê bû. Ser çawa min got çawa? Got na îşev me nediyatiyayî. Li mala Melîk Firat e. Çimkî Melîk Firat zavê wî ye. Erê. Û te dê Îslamê erê ji xwe. Erê. Em çûn tab îxtiyar û şexsiyetekî wisa ecêb yanî bi rastî şexsiyetekî tesîr li min dikir. Destpêka Hezîranê şerê Ereba û Îsraîl ser rojayê dest pê kir. 67 67. 67. Û wî çaxê jî Ereb cumhuriyetiya wan dixwazin yekîtiya xwe çêkin Misir û Îraq û Sûriye. Misir û Sûriye bûne yek dixwazin Îraq jî Nava xwe ji bo wî jî ordiya xwe şande ser hereketa Berzanî. Ê tabî tu bixwazî nexwazî tamê min û Şevket Binbaşî ne lalê ereba ye çimkî zulm nedikin. Minaqeşe çêbû Elî Riza Efendî pê hisiya ku em yanî xêra ereba naxwazin. Aciz bû. Got Xwedê dînê Mubîn zelîl neke çek wisa û Xwedê tucar gawra nexe ser dilê misilmanan filan. Temamen îslamîstek. Qet min xwe nêzîkê mesela Kurdan nekir. Şevket Bînbaşî ji Melîk Firat pirs kir. Got tu çi dibêjî? Destê wî paş ve girêdayî çû dihat piyase dikir. Keniya bersiv neda. Çimkî nêwêre ji dosta xezûrê xwe ji bo me e. Yanî wisa dîtina xwe diyar nekir. Yanî min got ez vî jî bêjim yanî ez şahidê vî hedîsê me. Paşê tu çû Ispartayê te çawa? Ez çûme Isparta. Erê. Çûme Isparta dîrekt çûm ba doktor. Doktor Şivan li wira doktorî dikir. Belê yedek subaytî xilas kiriye. Doktoriyê dikir. Û doktorî dikir. Erê. Û ji xwe eynî wextê de jî cezayê 49 şeş meh ceza ji wan hatibû sirgûn. Aha. Sirgûna derketibû Afyonê, îşê xwe çêkibû Îsparta mabû. Kêfa Îsparta dihat. Dezgehê wî li wê derê bû. Ez çûme barê tabî doktor ji ber ku paro re îşaret kir doktor zaf tedbîr bû. Yanî me hevdî resmî. Qet ez bî nakim min re got Heyderî Qamfî heye tu bixwîne tê çi hatiye serê me tê zanibî. Heyderî Qamfî kitêba min qet ji bîr nakim min anî kitêba yekî Yûnanî ye çi ye ew zulma Heyderî Qamfî wî da min filan û wisa ez her heftî diçûm dihatim rojek min dî ew Şevket Bînbaşî Gotin ziyaretçiyê te heye ez hekim ku Şevket Bînbaşî û ew doktor e. Her du bi hev re Taunus Ford araba wî hebû. Navê Şevket Bînbaşî sirgûnê wir kirine. Ji Şevket me zaf ji me hez dikir. Piştî ku dibêje Lutfî Baksî ev e ev e, doktor dilî li min vedibe. Lê Şevket Bînbaşî min lê rastê ye, erê pir alîkarî dikir, her heftî me dibir digeranda ew dikir lê îdeolojîk dijî ev bûn. Înca ji min teredut dike ecêba ez jî milê rastê me ya çepê me. Ji wî wisa tam dilî wî rûnanê. Neyse me ew eskerî xilas kir çûme Kütahya. Min danê Kütahya. Dane gundekî. Wî çe mîtînga Batmanê hebû. Min rabû heftê meha deha 1967 mîtînga Batmanê. Ji bo ez bigijime û min got ez zarokê xwe tînim min çû hezar tişta teklê hev kir heta ku min îzin stand. Ez hatim ez ê çime trênê bilêt bibirim min dî Seîd Elçî ji wir vetî. Ez ji ba doktor nû hatime. Kekê Seîd tu li vir çi dikî? Got min sirgûn kirin. Ew jî sirgûn Kütahya kirin. Yenîşehir otelî heye. Ew ke dereca wî sê yanî me ewkayî. Sê stêrk. Sê stêrk otelekî yan bê sobe bê tirk yanî ewkekî perîşan halek perîşan. Gava min ji bê ku neke bê nek ji me mitingê ya beşdar nebim ya min zû şandin mesaj da min got tu bijînî hevala. Neyse siwav bûm ez hatim Batmanê miting deh deqe dest pê kiriye rehmetê Kemal Badilî peyve. Înca wî çaxê Beyce Boran hatiye, Şadî Alqirîş hatiye, min û Brûsk wî çaxê ev nas Hesenê Qirmişanî. Me hev nas kir. Belê wî çaxê rehmetiyê Seîd Elçîwan û Îşçî Partîsî li hev hatibûn, me bi hev re mitîng çêkir. Yanî salekî filan dijîtiya hev dijwar kirin hetanê 66 a. Lê 67 de li hev hatin bi wesîta Mehmed Alî Aslan û hineka. Êdî me karê bar bi hev re dimeşanda. Û ji wir ez bi îzin tabî hatibûm. Neyse karê min xilas bû ez dîsa hatime Kütahya. Li hetanê heftiya el Kütahya bû. Li wir zezele çêbû, erteş çêbû. Min tayîna xwe xwest û ez mecbûrî hatime ewkê. Bi torî îşê xwe hatime Sêrtê. Sêrtê min dane Perwarê. Perwarê jî heşt me erebe naçe. Cemal Abdulnasir miriye piştê deh roja pêhsiya me. Dinya tune yani ji bayê min re gotine ew tehlîkeye divê herê cihê wisa ku eleqa te bi însanan re tune be. Eynî bayê min çû îşê min çêke rapor dane gotine ev têkilî xurt datîne bi xelqê re. Wextê ez berwariya bûm înca bû behs mît propaganda dike Kürtçiye komünîste wiha qeza bûye du alî. Hinek ji alê min in hinek dijê min in. Şêx û ewkê mezin li wir hene, axê mezin hene. Mala Şêxê Hezîn. Xwe bi zanebûn nişandine. Ca ji min re gotin min ez belî tu çi miletî? Min got ez miletê Kurd im. Got ne welê ez bên tu çi miletî? Ez miletê Kurd im. Yekî ji min re got ez bê dibêje tu çi eşîrî? Yanî sal heftê hêja ewka miliyeta Kurdê Berwarya ji eşîra wan pêk dihat. Mesela min digot ev çiqas digot sê zêrî nava min diqetiye. Sê zêr yan sê bankrot. Digot sultanê me kî ye? Yanî dewlet eleqa qet'iyen cumhuriyet neket bi wan dere. Tenê asker û tahsîldar bûn. Yanî bi vî şeyê min ez xwe şahidê van îşa me. Neyse me bi zorî îşê xwe çêkir. Piştî çi roja min dane Bayka, min dane gundê Xews. Xewsê Adiyaman. Ez dayîn bir kontrol de bim gerek. Ez di wê derê sê sal mam lê ji wî gundê ji ber alîkariya hereketa Sason kiribûn. 17 mêrê wan kuştibûn. Hemî sêwî bûn. Û ew şeş mejî jî cenazeyê wan erdê mabûn. Pisimamê bavê wî Xewsê jî kuştine. Nav wan kesa de 17 kesa de. Nêzîkê Qoziq Hezo. Ji ber wê hêdî hêdî ez wan li hev hatin. Ji ber ku tev birîndar in û dîtin ku ez tişta behs dikim tarîx û filan. Xweşê wan hat. Yanî bê qeza bela sê sera xwe me li wir derbas kir. Sal çend e niha? Sal heftê heta heftê û siya. Heftê heta heftê û siya erê. Piştî wî min. Wê navê de dozdeh Adarê heye, înqilaba eskerî heye. Ha, ez, ha. Mesela li wir de. Na, na, ez wî çay heftê yeka li wir im. Heftê û yek tu li wir î. Zarokê xwe jî biriye. Erê. Gundekî wisa ye tenê bi hêsira mirov kare here. Yanî ew ti rê me tune dîsa. Erê. Lê dîsa xelqê me wan dire me nas dikin tev hay ji me hene. Gotê 26 ya 27 Nîsanê derbê eskerî çêbû 71. Erê. Ez natime bajar gotin hevalê te tev girtin tehlîke ye. Erê. Hema ewsa çiya çiya ez çûm riya Bilîsê li erebekî siwar bûm dîrek çûme Bilîsê babsimam xwe hinekî tişta min ji wan stand pere tişmişt û ez çûme Wanê. Li Wanê qîmetîm tune bû. Ez çûme wir ku hevalê me Şakire Özdemir, Zülkif Şahin, tu kî bigerî tev raviyan hatine wir, şewqa wan wisa nav çavê wan de berçavkê reş yanî ez mesela polîs me teva bigirim yanî kif meşa wan de. Belê belê ez çûm min Hüsamedîn dî. Min jê re gazîn kir min got te çime wiha kir filan. Yanî îca tevî beriya wî Min tiştekî ji bîr neyse ez ê di vir behs bikim. Mesela min Doktor Şivan. Got çi ye? Min got ya ez ê biçûma Kurdistana Iraqê halekî wa bû min alîkarî xwest maddî got willa ez nexweşxaneyê bûm halê min wa bû filan. Ê got tu na min got ya valê min wiha got ya li vir e tu nas dixwazî bibînî çawa na ew dîsa meha Gulanê ye. Got piştê nîvra min hev bibîn. Çe xeber dê dibe û ji xwe lê digerim. Em rûniştine li quntura Samedîn. Me dî doktor kete hundir. Heta nekeniya min naz nekir. Tam weka gundiya, şewqa wî, cilî, bergê wî, te dibê ji xwe gundeke ji Hekarî. Neyse me kêfxweşî da hev ew kir û hinek mijûl bûn. Elî Şêr û wan devê derî nobet girtin û got hêvarê were Melek Otelê dibe dirêj mijûl bin. Ez çûm tabî Di vê dirêj mijûl bûn û got ke tu werî hevalê te bivirin û îhtiyacê me bi te heye û filan. Ew zêdetir ajîtator û propagandîst min zaf baweriya min hebû. Min got baş e. Got va em diçin serê sibê min wî û Elî Şêr bi rê kir. Hinekî wezîfe da min ez çûme Mûşê û Beyazîdê û çûme hetanî mala Norşê mala Hezret û filan wê rêxistinê. Piştî wî ez çûme Hekarî. Û ji wir min derbas bûm. Înca têkiliyê min û wî çawa ku min got ez hatim Îsparta ji wir ku ez çûme Kütahya mufetişekî hebû Sebrî Gur hat teftêşa me çep bû hate mala min kitêbê min dî min re mijûl bû heyran ma. Wî rabûn ji mufetişî avêtin wî kirine ew ki mamosteyê resim dane Îsparta ceza kirin. Ew doktor hev nas kir 69 de doktor jî heziriya xwe dike êdî kadroyê xwe çêdike ew ê Partî ew ki here Kurdistanê. Dibê kî heye kî tune dibê Lutfî Baksî. Na ya çawa dibê hal mesele ew. Min dî nameyê wan herdu bav re dibê em te gazê te dikin tu werî mêvanê me em kêfxweş dibin. Rabo siwar bûm çûme Îsparta. Çûn hêvarê ziyafet dane me hevalekî ji min re yekê Adanalî ji min re bi dizîka got got wan dixew de bê li serê sibê were ez te mijûl bin. Seveqê şeş û nîve ez çûm. Wî şiyar kir em li erebayê siwar bûn 40 kîlometre dervê Îsparta. Em çûn ji min re got Analîz kir rewşa Tirkiye û hereke qedepe û qedepa Kurdistana Iraqê û yanî Ewropa di hereketa mala ye kesekî xwende û teknîk eleman tune îhtiyacê wan zaf heye divê em ne hewara wan alîkariya wan bikin û li vir ev qedepe bi vî şeklî vî metodê jî ne mimkun e bimeşin divê em partiyekî xurt û çekdar û tiştêkin tu feqet got em mala Berzanî me nas nakin hereketa wan. Em ê bi riya qedepê herin, qedepa Bakur. Lê wextê em çûn û me xebat kir, em cî bûn, em ê rêxistinek dî ji xwe çêkin. Çimkî bi van re hebek zor e. Û got îro Seîd Elçî tê vê derê roja 15 Gulanê 1969 e li Îsparta. Gotî îro were li Îsparta otêlê me bibînin. Min got doktor dixwazim ez jî bibînim. Wela min bêriya kek Seîd kiriye mehkema wî li Antalya. Got em her sê bin bala mîtê bikişîne. Ez ê selamê te bêjim jê re. Û em ji hev veqetiyan. Ez hatim kar û barê xwe bikim. Li hev nat partiya ewil de ez neçûm. Partiya ewil ji Reşo Zîlan çû, Nûrullah çû, Çeko çû. Nûrullah yekî Mûşî bû. Çeko bû û Soro û Şivan pênc kes. Ew çûn. Îde eleqeta min du sal bi wan re qut bû. Çeko tevî Hasan Buluttekîn. Hikmet Hikmet Buluttekîn, Soro jî Nazim Balkaş. Soro Nazim Balkaş. Hikmet hevalê min ê Erxenî bû ji xwe re. Yanî li Diyarbekir li Erxenî jî me hev didî, şey Anqerê jî me hev didî. Ev bi Doktor Şivan re çûn Kurdistana Iraqê. Grûba ewilî berê. Grûba ewilî ha. Grûba ewilî ew çûn û li wir gelek xizmetê mezin jî kirine. Piştî wî işte hilevatina heftiya yazdeh Adarê ciyek dane wan li Dişêşê. İşte wetê ku ez çûme Hekarî bi alîkariya Hafiz. Hafiz Tugan. Tugan. Mesûlê me ew bû. Min derbas kirin. Ez çûm gihîştime qerargahê du roj sê roj bi rê de çûm ku hevalên me mala Evkerîm û muhterem wan tev voleybol dileyzin Fransa şaş mam hala çi modern in. Neyse seydayê min Evkerî hate pêşiya min û zaf kêf kirin şayî kirin. Û em li wir ez sê Hezîranê gihîştime kampê. Hezîran 71. 71. Erê. Hadîsa rehmetiyê Seîdî wan yekê Hezîranê çêbûye. Erê haya we jê tune tabî. Ez nizam du roj piştê min yanî ez piştê hadîseyê çûme. Lê weka anormaliyekî min dît yanî min ew miro bêhizûriyek hebû. Piştî wî ez çûm çend rojek ma kadroya tev bela kirin. Doktor Çogîlala muhterem û wan çon hatine Bakur Bakur propaganda çekdarî kirin. Her kî çû derek ez û Mala Elkêm çend heval man. Yani wisa anormaliyekî hebû tabii kesî çek nebû. Rojekî doktor ji min û Ahmed Dokçor got werin min re em herine Zaxo. Em herin ew îşê siwar gazî min kiriye kurê wî nexweş e filan îş. Em çûn îşê siwar filan mala wî man ew kir me tiştek wisa nedît tu ev bi dizî mijûl dibûn. Ji wir em çûn ba Esad Xoşevî. Li wir li belafirxana Bamernê çûn hatin çûn hatin. Me tabî em nizanin çi mijûl dibin. Piştî ku em zivirîn hatin doktor sa weka ew ku kêf bû yanî weka ku demek kî em vî meselê pirs dikin. Weka ku îqna kiribe. Gelek kêf kir û em hatin ji hevala re got hat dora me hêdî hêdî tengayî çêbiye yanî ew mesûlê wir her neheqî li me dikin sen be ambargo danîne erzaq birîne tişt bine mirov pê tirsek ku tengayekî heye. Got têkilî bi xelqê re deynin. Ji mala efkê me got hene mizgeftê. Zanî? Û ka xelk çi difikire ku dike. Ez çûm Hiznê hebû. Me digot Husên jê re. Pêşmergê me bû ji alî Midyadê. Ez çûme qowişa pêşmerga û me kêf kir û heneka kir û filan şehrê xwe ya ya zadarê ji min xwest. Piştî min got çi heye çi tine. Got wela dibên tê doktor bikujin. Kî got çû gola riza xwe pê mijûl dibûn. 15 roj berê kuştinê. Tabî hûn zanin ku em bêjin doktor wan jî Seîd Elçî Na ez nizanim. Haya we jî Na ez dibêjim îdeolojîk e şerê sar e me komünîst ew dikin zanî ez çi zanim ez yani ez sa zanim yani. Hûn zanin ku Ez zanim ku bêhizmiyekê Seîd Elçî ji alî wan ve Na hatiye qet kuştin. qet ez nizanim e. Piştî tabî rehmetiyê çi ye Necowan jî hatin û Şakir Epözemir û Mela Ûnis hatibûn ji xwe rehmetiyê Seîd digeriya ew hatibûn. Ez qet tiştek nizanim. Û ew ki min hat ji doktor re got hal mesele ev e. Doktor reng avêt rabû pêşmerga gorand piştê yekî me nobet girt. Erê. Yanî mesafe çimkî em xwe xilas kirin ku em biravin yanî. Û dema çer ser pêjemê xwe girêda tê rûyê xwe dişû. Sa hinek tedbîrê ew kir. Ca piştê çendekî pazar û sêde çû namekî hat jê re gotin neviyê Esad Xoşevî nexweş e were. Na bijî dî cenaze derxistine tişt eşkere bîye. Ew jî pêşmergiyê xwe re tenê çû. Lê beriya ku here brîfîng da me herêma azadkirî nîşan da Qeşûra Qeşûra mintîqa Qeşûra nav Jîrkî ya. Yanî ku bizivira me derkevin. Elîşêr û Çeko jî çûna Mûsilê hinek perçê radyoyê kêm bûne îstasyona me, radyo me Korsan. We radyo Korsan? Belê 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 tê wî baniyana. E me hemî hezrê xwe kir yanî eger doktor bê em ê derkevin. Halbekî li gorî peymana Berzanî Tirkiye gerek e Kurdê Tirkiyê ku dewleta Tirk ji wan re baş be ew jî ew ê qet alîkarî nekin ku serûdanek çêbe. Yanî piçekî em dijî prensîbê jî tên. Tabî şert yanî doktor dibêje goriyan e filan. Û ew çûn ez nobetçiyê qerargahê me posta hat dibêje Şakir Epözemir û Mala Ûnis bila ecele werin. Navê wan ê heqîqî. Min got Şeref tiştek heye xalê min Derwêş van dere heye muheqeq nas ev nas bike ew e. Derwêşê Sado. Belê. Yani doktor hê nû çûye. Eger doktor wî mektûbê bîne belkî neçe. Û neyse min nîşanê Mala Evkerîm da. Ew ji reng avêt Mala Evkerîm zan bû. Dotira rojê hatin pêşmerge qederê 20 hebe û me jî muzîk lê dixwin û kêf dikin. Haya me evê ku em nizanin. Got xwe hezir dikin em diçin. Çi ye got wela doktor û Esad Xoşevî gotine Tirka wê der tespît kiriye. Karin êriş bibin. Ji bo yê em ê cihê we bigorîn. Em tişt min jî got çê nelazim e yala. Hema cî de heval rabûn çon ê min piyê min dêşe her deh tilîkê min teqiya bûn. Rahmetê min Arif Kerîmî ji xwe piyê seqet bû. Biriz jî ji min zarokê ê nû hatibûn. Me her sêka got got em yanî heywan ji me re peyda kin. Geriya nedîtin. Piştî wî bi telaş bûn ji xwe. Hevalê te birin em sê heb man. Sê heman ez razay bûm, wisa dêşiyam jî. Hatin eşkere demaça min ji ber min derxistin, gotin yani min girtîne. Allah Allah mesele çi ye, çawa ye ez nizanim tabî. Em hatin jina Brûsk ma, ew jina Hecî Xirxolî Eyşê heye vêga hê jî sax e li Diyarbekirê. Ew li balê me teslîmê wê kir. Em hatin binê çiyayê Metîna, rehmetî Brûsk ji min re got, got Yanî vêga ev çi ye ev wiha dikin? Yanî vêga ez birevim nikarim birevim. Em sûbeyê qumando bû. Lê got em ê tarî hesab jê pirsin. Hesab çi ye ez nizanim. Mela Arif Kerîm got dê çi bikine ji me? Min got wela ez sûcê xwe nizanim ku çi ye yanî eceba îdeolojîk e çi ye? Her mesela partî ku navbera nîfaqê Seîd Elçî û Doktor û ew Derwêş wan tedî çep û çimkî berê de salek pêşî de şerê me dest pê kiribû. Yêminî û çi mesela çep û rast erê. Gelekî dijwar navbera dijwartî çêbû. Inca got hineka ji me bikujin hinekî ji me heps bikin me sirgûn bikin. Yanî ceza eynin tiştê ku got jî wisa derket. Em berjêr bûn bû dengê şevê me xistine cîbek paya bin siwar bin û pêşmerge em êdî weka vanê fîlma de nîşan didin yanî piçekî dijê me propaganda bûye. Navê me Heqî pirs kirin filan. Navê jî Xelem Derwêş jî Serbanê ye ew pirs dike kî ne çi ne. Piştî me ew kir xistine qerargahê odekî û gotin wetê em çûne xweste biçûne tuwaletê ku doktor wan biçû nediştin em hev bînin. Navê doktor û çeko li odekî ne. Hemen dîwar navbera me de ez û Brûsk û Mela Efkerî di odekî de ne. Înca ez şaş mame çime ez navan demê. Rayê min şek tune ye. Ew jî Mela Efkerî ji dê faşîzma digot ji me kê tu ji parastinê yî em nêrin şaş mijûl bin. Em zanin tu çek nizanî tu çime name dê. Heta serê sibê, serê sibê Mela Hemdî mesûlê operasyonê ew bû. Hat ew soro, dî soro dema ça xwe ve, Elîşêr dema ça xwe ve, tev derve digerin, Allah ez çime girtî me. Nîse ji min re gotin tu were. Yan birin em pîqabekî siwar bûn çûne Bamernê nava bajêr. Fekîm hevalê me tev li wir, Şêx Reşîtê Loliyê çi ye tekîxanekî wî xirabe hebû, hevalê me tev li wir dilêre. Gotin Kurdo kî ye filan, Emer Çetîn yanî. Wila Emer rabû gotin tu were. Yayî bin nixsin şûna min. Gotin Hesen Yıkılmış birûz min got ew li xwarê kesî nizavî nizav heqî. Dî li wir mesele ji me re eşkere kirin. Mesele wa bûye wa bûye wa bûye. Li wir re Soro zaf reaksiyon nîşan da. Got yanî em partî bi serê xwe ne, mezin in, qey we hindik tişta kiriye filan. Min got ji xwe yanî wî jî bigirin. Gelek sert biryar dan em ew ke grev birçebûnê bikin. Welhasilê Heftiyekî em wisa li wir man yanî ser erdê em razan ya û li quntekî hebû ji me re tahsîs kiribûn yanî nîv girtî nîv serbest. Piştî wî qey Doktor Şivan ji Esad re gotiye hinek hevalên me Esad re ku karin karibin herin wan berdin. Rabû xeber hat ez û çend heval me got baş e. Di rê de ew kê Zekî Ehmed Zekî Oçolî gihîşte me ew posta hatibû Bakur. Hat gihîşte me wî jî gihîştande me. Em hatin qerargahê me cil û milê xwe tiştê xwe perê xwe mesref ê me çimkî komîne tiştekî me tune bû. Ji kasa me ew kirin û piştî wî dewr teslîm me îmza kir eşyayê me teslîmê wan kir arşîva xwe tiştê xwe. Em hatine Zaxo li wê derê du sê roj me axirkî me derbas kirin. Êdî em hatin piştî wî çawa min pêşî de ser behs kiribû yanî çend salekî wisa ketime krîzê û lêgerînekî me ew kir û dî li wî gundê ez hatime gundekî dî ku pişkekî riya wî hebû. Çar sal jî ez wir mam. 77 giliya min kirin. Min sirgûnê Ordu, Ünye, nizanim çi gund. Kütahya, Ero û Qurtala çar cî. Ez çûm got ez yekîm çi me wa mufettiş hatibû ji wê teqatê got serekê partiya tev çûne cihê cihê giliya te kirine. Îdî haya wan ji hev tune te sirgûn kirine. Got Demirel bi xwe nivîsandiye gotiye vî rakin ji wezîfê bavêjin. Got yan serekê dewlet ew kê serekwezîrê dewletekî mamostekî gundar e meşxûl be ev çi tişt e. Mêr piçkê demokrat bû. Werhasilê Qurtala sê sal mam û ketime hepsê û dê tu hizûr nedane min û taqîb û tişt mecbûren min a wekî alîkariya hevala pasaportek peyda kir û me xeber da rehmetî Mehmûd esas ez ê biçûme Fransa. Berê ku tu berê ku tu derkevt derveyî welat. Di wê navê de têkiliya te û Kûxê dest pê kir. Têkiliya û tu bû berendamê Belê reîstiya Batmanê. Mesela ew çawa bû? Ew çi bû? Li hember te kî bû? Hûn çend kes çawa bû? Ez benê wate ji hepsê derketim. Heval biryar dan gotin ku ew Batmanê belediye reîsî vala bû ew çi kursî hatibû kuştin. Ha ew kê Şêx Şabeddîn belediye reîsî bû. Înca me û wan li hev me ew kir em hemberî wî rabûn sendîka destê me de bû. Mecbûrî îstifa kir. Kursî vala bû. Ew çi dibêjin hilbijartina. Naberê dibêjin çi yanî. Erê û ara seçim jî erê erê. Çêbû em dixwazin me emek daye û me şêx xistiye divê ku ev belediye reîsê belediyeyê me be. Înca nav me de işte tecrûbe û emir û tûş û tûyî û mintîqa te yî ger tu navê xwe deynî. Tu bû berendam. Belê belê. Ya me hezirî nekiriye ewk nekiriye evê ha yanî zar evê hevalê taraftarê PKK. Kî Edîp Edîp Solmaz. Belê belê. Şeş me kaç qas xebat dikin filan. Gotin na wala em mücadelê. Hemî kadroyê me li welat hemî anîne Batmanê. Wî hem sendîka heye hem reîstî heye. Hemberê Selahedîn Çelîk de Hemîd Kılıçaslan e sendîkayê û hemberê Edîp Solmaz jî ez im. Tu yî erê. Û me ew kir ê min rabûn avêtin ser mala min û min mehkûm kirin. Yanî nexwestin ez beşdarî hilbijartinê bibim. Axirkî bi awekî wî çaxê ez jî hikûmeta Ecevît û hinek kontaxê me hevalê me hebûn. Bi awekî me ew girtin destê girtin ser xwe rakir em beşdar bûn. Tabî yanî çi ji destê wan dihat dijê min zehf kar dikir nizanim çi me tabî. Heta hakim got ku ez şaş mame ew senato siyayek hilbijartina wê heye gelekî tişt hene. Tirkiye dev ji hemû tiştê berda tenê belediya Batmanê hemî dewlet serî sekine. Yanî Provokasyona hazir dikirin. Neyse em çûn hilbijartinê tabî Edîp Solmaz qazan Edîp Solmaz qazan kir. Xwe min tînga xwe dijî min ew kirim got yanî bila şoreşger min ew bûn ferq nake em ne dijî hev in yanî min nehişt ku provokasyon çêbe. Yanî her awê min wî kontrol dikir. Heta hevalê me li xweşê xwe nanîne û kar min got na sibê em pîroz bikin. Bêsikê dir de. Ez serê sibê rabûm çûme belediyeyê ketim nava karkera min dawet kir bi wan re wan pîroz kir û bi avê ew tansiyon ket. Yanî lêska ku hazir kiribû neçû serî. Dê îdî piştî wî tu hizûrekî ji min re nema. Yanî ez dihatim malê esker davite ser mala me. Di wê navê de dibêjim Edîp Solmaz jî paşê ji xwe hat kuştin. Hat piştî mehekî dî hate kuştin. Şeva hate kuştin gotin Lutfî Baqî daye kuştin. Her terê propaganda kirin. Û piştre em serxweşiya apê min bûn ji Batmanê grûbek hatin got wela mala Ramiya kuştine. Dî bavê min got got min ji we re wî çaye got kurê min wan ev xweyê dawê ne ji wê meqama em nakujin yanî. Baş e 77 em ji ew de piştî wî êdî hêdî hêdî te haziriya ku tu berê xwe tu bidê derveyî welat tu. Belê. Ji ber çi çima yani em bêjin? Ji ber ber ku êdî tu hizûrek ji me nema. Em nikar bata mala xwe. Yanî êdî ew mît Hinek biryarê wan hene tişê ku behs dikin. Yek bi rişweta dixwazin te îslah bikin. Yek bi lêdanê. Yek bi hepsê. Bi her tiştî. Wextê tu kedî nebûyî êdî ya tê te zor bide derkevî derve ya tê te bikujin. Hate wî halê ku ez dihatime Diyarbekirê li mala bavê xwe ewka wan Renault ereba wan li pey min 24 saet. Ez çûme otêla mala midûr hatin li wê derê mala ev kî ye. Ez çûme ku derê pey min. Tu hizûr nema ji min re. Ez me fekirîm yanî divê me kuştin. Min çû siyasetê re got. Got hal mesele ev e, divê cihê me bê gorandin. Maalesef siyasetê de jî dûbendî û haziriya kongrê heye ew nekirin, alîkarî nekirin. Gotin em em nikarin piştgirî. Min ji wan re got, min got binê ez weka malbat ji siyasetê quwetir im. Va şükürî xoce ji verê. Min got ez. Tu nava bêjî heqê wan ê axaftinê jî çê dibe erê. Efwen. Min got ez karim yanî ew bikim xilas bikim. Lê ez naxwazim bêdîsîplînî bikim. Ez dixwazim bi riya rêxistinê ew bibim. Gotin tu çi zanî? Kêfa xwe ye. Ez rabûm min weka malbatî hevalê xwe hevalê min ê ku nêzîkê min bûn. Alîkariya min kir li Bilîsê min pasaportekî hazir kir çê kir. Em derketim roja ku ez derketim birayê Hemîdanoğlu Kerem ew roj jî bi riya siyasetê wê derkete. Ew roj hate kuştin. Ew xilas nebû ez xilas bûm. Hê jin zarokî dibirin. Yanî hewqa şaşiyê mezin çêbûn. Ê wextê ku hevalê te jî te piştgiriya te nekir, te defşîre kirine, bûn bûme reîs, bûme her tişt û li wir di nîvî de min hiştin. Mesele çi ye te min pirs nekiriye heta vêga. Lê ez dî ku ciyê min tune yanî ez ya vê me kuştin û yan jî ez gere derkevim. Ez derketim. Ez hatim Mahmûd pê hisiya Got na neçe Fransa. Şertê Ewropa nizanî tê perîşan bibî. Li vir e êdî baş e. Ê got ez çawa rim got ez ji te re bilêt çênim. Rabû bilêtekî bi ekspres şand mala Ehmedê birayê min çax li Enqere bû û min bilêtê xwe hilda ez hatime ewkê. Hatime Swêd. Belê na. Serê xwe hatim. Serê xwe hatim pişt re rehmetiyê Mehmûd vir de wir de Ew kirin bi riya Dişerî Beqerî Wezareta Derkarve Derve. Bi riya wan awekî zaroka jî derxistinanê hatin. Em li vir bi cî bûn. Yekê Asûrî cînarê min bû. Me wextê hê zarok natin em mal radixêrin ez û Mehmûd. Em tişta ji hev deyn dikin. Got tê çi bikî filan, min got wala niyeta me ye ku em siyaset bikin zarokê xwe ez ê bidime xwendin û siyasî ew bikim. Dawekî me ye. Got wala ez ê ticaret bikim. Bawer ke ew jî zaf zengîn e vêga. Ê min ez ne zengîn im. Ev ticaretê ev siyaset serketim ew jî serket yanî salê heştiya de em her tiştê ku me got me bire serî. Yanî ez duya wê de. Kêmanî tu jî ji alî rewşa zarokê xwe ve tu zengîn î. Mesela zarokê te tu got zarok zarokê te niha mesela em bêjin çend zarokê te hene? Pênc. Navê wan? Êm Kurdoyê mezin e, piştî Nalînê dua ye, Zarosê siya ye, Ciwanê çara ye, Evînê pênc e, herî biçûk e. Çi karî dikin niha? Eger ez zanim yani ji bo temaşevan bizanim. Erê. Kurdo rojnamevan e. Belê. Û nivîskar e jî. Erê. Nalîn Ek tu zanî du periyod bû parlamenter heşt sal. Piştre bû serekê Yekîtiya Jinên Sosyaldemokrata. Vê gehê dom dike û di Politbure Partiyê Sosyaldemokrata de ye. Zaros mihendizê data kompîturê. Ciwan ew bi xwe yanî îşê tenduristî dibistana îxlas kiriye. Ticareta Pirtûkfiroşî dike. Û Evîn mamosteyê Îngilîzî Fransizî ye. Fransî. Li vir vê ders dide. Ê tu ji yê camê Asûrî dewlemendtir ye ez te bêjim. Belê. Yanî qenebe te li dû xwe tiştekî hiştiye. Belê. Baş e em bêjin piştî wî tu hat li vê derê, li vê derê jî Te her çendî li gel siyasetê lê te dest bi arşîveke arşîvê jê kir. Belê. Îcar em werin ser mesela arşîvê. Belê. Ew arşîv ji ku derket, ji ku wiha em bibêjin hat bîra te van tiştan em berev kirin. Gerçî her kurdek tiştek hin tiştan berev dikin lê ez bi xwe hatim mala te jî ez zanim arşîveke te ya pir dewlemend heye. Pênc cara arşîva min talan bû li welat. Erê. Yanî ji ber ku min behs kir pêşî de jî ez li ba kalkê xwe yê alim mezin bûm. Belê. Ez di nava pirtûka de û li medreseyê mezin bûm. Dêsikê min ê ewilî pirtûk bû û min gelekî pirtûka hez dikir. Ew ji wî gihîşte min. Erê. Înca kitêbê me pirtûkê bavê min wan yanî barê hêstira hebûn. Hatê mala me bar dikirin nîvî pirtûk bûn hê ewî dilivîn û tişt bû. Erê. Li welat tiştê ku min berhev kir û çew kir ew hemî malesef kal bavê min xwe tê reviyam mektûbê min û Doktor Şivan ê Ahmed Elî Aslan ê gelek şexsiyeta ku hebûn hemiya îmha kirine. Yek ew çû. Û ew pirtûkê ku ji Bedîuzeman mabûn destnivîs û şe'rê wî kurdî û tişt ew jî malesef ew jî berzebûnê çûne. Ez wextê hatime vir Dî ku Mehmûd li vir tê naskirin, nivîskar e û rojnamevan e, lê Mehmûd ne arşî û ne tiştekî. Cana me henek tu tu çive naxwînî, digot ez naxwînim, ez dime xwendin, ez dinivîsînim. Min cara got birayê min yanî vêga micadeleyek dest pê kir, wextê tişta dibêjî ger tu îspat bikî. Cara got tu mesela kerê Qeyseriya ku berçavî dine berçavî û reng nabîne, Beytarekî diçe fetkire ku heywan reng körîne û nofsaye radûn bersivayî de dibe tu şaş dibêjî zanî. Ji rehmetî Mehmûd tişta digot bê ku yanî tişta îspat bike. Lê min Ji ber ku wexta me kêm e ez dixwazim dîrek werim ser arşîvê. A min înca wî yanî ew teşvîq Tiştê ku te berev kirine em bêjin. Mesela çi em bêjin tiştekî mesela kurd niha wexta em bêjin li tu basê arşîva wî heye. Belê. Çi enteresan cem te heye? Ez benî esasên ê min yanî ku quweta min hebûya 40 ser rûyê dinyayê ser kurdayê tên berev kir. Lê li goriya quweta xwe tiştê ku min dîtiye. Em bêjin mesela kitêba ku te niha em bêjin te got kitêba ya birayê Seîdê Nûrsî em bêjin cem te heye. Em bêjin madalya Kurdistanê ku Osmanlî wexta avêtin ser Mîr Bedirxan û piştî wî te dî madalyek dane wa gerana. Mesela ew cem te hene. Belê. Gelek xerîteyên kevn yên sedsala şanzda, hevda. Belê ew orjînalê wan ku Eyaleta Kurdistan tê de ye li ba min heye. Pirtûkên ku mesela ev madalya Kurdistanê ye. Erê Kurdistan madalyasî. Belê. Wey tûra Osmaniye jî ser e. Belê. Vaya ev madalya Wexta ku şerê Mîr Bedirxan. Belê, têk çûye. Têk çûye, vaya Kurdistan Zafer Madalyasî. Zafer Madalyasî. Çar çeşît bûne. Ji xwe ser jî dinivîse Kurdistan Madalyasî. Mucewherat bûye, zêr bûye, zîv bûye, tûnc bûye. Li gor rutba dane, ev zîv e. Belê. Te ev ji mazatê kirî, te çi kir? Ez benî yekî Tirk van tişt mişta ji ku tekîn e nizanim. Rojek got got tu van tişta ve meşgûl î ez zanim. Tiştek ba min heye Kurdistan me dayê tu niha kirî? Min got belê. Got hezar qurûn got ser çav min dayê. Min sand belê. Yanî înca min carek got hinek tiştê dijî gelek ji min re baniya jinekî dera nabêjim navê wan. Lê mixabin herhal dest neket ser Kurda yanî hinek tişte bûn. Yanî ji Afrîka bigire heta Awustralya. Erê. Heta Amerîka. Çi ciyê ku heye ez dinivîsînim dikevime înternetê digerim ez dixwazim tînim têm. Mesela bêjin em jî vay tiştekî mesela ji aliyê Necmettin Büyükkaya. Belê. Rehmetiyê Mahmut re. Ji Mahmut re. Diyarî kiriye. 1946 de va teqwîmeke ne wa? Belê. Belê. Teqwîmeke ya wê wextê. Erê. Û gelek tiştê din jî em bêjin. Teqwîmê din jî mesela bêjim rismê ew kê bû. Yê. Mesela ewa erê ewa ha ev mesela vaya. Mesela ev Rewşen Xanim. Rewşen Xanimê daye te. Vaya. Dabû hevalekê ew ji vê gişte min e. Va rismê Zerdeşt e ku Celadet Bedirxan bi xwe li ser hejmareke Hawarê jî çap kiriye. Belê belê. Erê. Inca ew yekê Hindî jê re vat Bombay jê re diyarî kirine ewa li wê derê. Erê From Monsieur Fitter to Celadet Alî Bedirxan 14 de 1932. 32. Bawerim resim jî 1928 de çewsa çêbiye. Erê. Li wir tarîxe ye li ser bawer ne şaş bim nana li ser resimê bawerim direkt be gerek. 1925 e 20 Tiştek wisa ye. Tiştek wisa ye. Erê. Erê. Mesela vana tiştê wiha te wa peyda kirine goş. Tiştê din ê mesela min tiştekî din jî diyem bêje ev navê çi bû? Rêbaz û destûra Komela Xwendevanên Kurdistanê. Belê. Ya yek ji wan ew ê pêşî em bêjin. Belê. Yanî ya ku piştî Îsmet Şerîf wan li wan hate avakirin. Belê. Ê dudya xerîte û gelek Belê mesela ev wextê Sultan Ahmedê Sî hatiye ew kirin, çav ew kirin derketiye ku tê de behsa Kurdistanê heye. Belê, belê. Ev jî xerîta ya Belê. herêmê yê lê belê tê de behsa Kurdistanê jî dike. Belê. Li wir not hene yanî beşa Kurdistanê jî tê de ye. Erê. Berzam çi e? Înca li malê yekê tevî mezin heye min nikar û banî ev çerçeve kiriye ew 1787 de bi bi kevirê hatiye çê ew kirine ser kevirê çêkirine li Almanya texmîn dikim navê wî navbera Firad û Dîcle. Aha. Em bêjin em ev gişî bidin ser hev. Belê. Kitêb, kovar, kupirê rojnameya û em bibêjin gelek tiştê din vana giş çiqas arşîv, arşîva te çiqas? Ez nikarim bêjim yanî bi hezara ye ez yanî cî rê nemaye. Mesela em bêjin bîblîyoteka kurdî caran diçem dên çend kitêb em dibêjin nabêna 12 hezar nizanim 8000 yan jî enstîtû dibêje nizanim 10 hezar 12 hezar kitêb û kovar nizanim çi. Îhtimal yanî ser 10 hezarî be Ser 10 hezar. kitêbê min yanî hene. Erê. Kovarê kurda çi derketibin? Ew jî giş hene. Hema hema hemî hene. Destûrê programê siyaseta dev hene. Belê. Rojnameyê ku salê şêstî vir de behsa kurda kirine piranî destê min de heye. Ev ê salê heştê û heftê ji xwe tev hene. Pir hemî cildê wan tiştê wan tev hene. Yanî ser kurda çi li Bakur Kurdistanê sal piştê şêstî te biçikekî ewkek azadiyek çêbû. Ew tiştê ku derketin piranî ba min in. Û ew tiştê ku Îttîhad Teraqî wextê dema wan de ew jî heta ji min hatiye min peyda kirine û min gelek jî mesela kitêbê Seîdê Norsî wan orjînalê wan peyda kirine. Belê. Yani ez tabî heta ku mirov neçe nava arşîvê zor e mirov. Na rast e. Baş e. Belê. Garzî ev van arşîva mesela paşê tu difikirî tu çi bikî em bibêjin yanê emir heta derekî tu zanî însan pir pir heta nodî hadê em bêjin înşellah Xwedê emrê te dirêj bike heta sedî tu herî lê paşê. Eger weka malbat tiştekî ava bikin ji xwe ew ê li wir be di xizmeta xelkê de be. Eger nebe çimkî Enstîtuya Parîs ê Kurda yanî emeka min zaf e li serî. Tu zanî deh sal heyeta îdarî de bû. Car hebû hefteyê careke diçûma. Gerçi me behsa civînê kurmancî jî nekirin, bi hev re civîna da bû, gelek erê, me bi hev re gelek kar kirî. Yanî ez ew bim yanî dilê min ji wan re dixwaze. Erê. Yanî dixwazim bigihîje wan. Yanî ji ber ku îdî ew feyde bibînin jê. Îdî navnetewî ye. Ê rast e. Belê. Û mesela ev Demirbaş Şar çime girîng e? Erê. Ev wextê ku şerê kîja bû hemberê çar ewkê çar Petro. Erê. Şer kirin, şikest xwe avêt alê Osmaniya. Erê. Pênc sal Moldovya ma. Îca Moldovya desê erê. Îca pişt Demirbaş jê re gotine ku ser Osmaniya maye ji bo wî dibên Demirbaş ne ku serî hesin mesele. Belê. Piştî wî Rûs zor dine Osmaniya mecbûr e tê Swêd. Tê Swêd Osmanlî üçüncî Ahmed, Ahmedê Siya yanî. Jê re mektûb dişeynin dibêjin te 40,000 zêr ji me deyn kiriye perê me bişêne. Ji ew bersiv dide, di bersiva xwe de dibê ku tu filankes filankes kurê filankes ku tu mezinê Ecemistan û Erebistan û Kurdistan, Diyarbekir û Wan. Di mektûbê teva de Kurdistan derbas dibe. Ji bo wî ez lê geriyam. Piştî ew tê kuştin Fredrik yek têve şûna wî. Dîsa ew dewam dike teva de jî eynî Kurdistan heye. Yani ji bo wî girîng e. Wexta me pir pir hindik maye. Ez ê tenê nîv deqe tu dixwazî çi bibêjî ji bo Kurda? Ez dixwazim ku tarîxa xwe baş zanibin. Kultura arşîvê destê wan de yanî zêde tune. Divê vî pêş de bibinerin. Xwe nas bikin, xwe îtî zimanê xwe bikin, niyeta xwe bikin. Yani em rojek zûtir karibin serxwe serxwe bibin, yanî xwe azad bikin yanî. Men. Gelek spas ji bo mêvanê min. Belê temaşevanê hêja, bernameya me li vê derê bi dawî hat. Ez gelek spasî Kak Lutfî Baksî dikim. Heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.